Navê min Pelda Herekol endama ragihandina YPJ'ê me. Destpêkê Şehîd Dilovan 2016 min nas kir. Li bajarê Kobanî de yani heta niha jî ji bîra min de naçe. Taybet wê çaxê biştan dûr dima. Wê çaxê şerê Minbicî jî bû, rizgarkirina bajarê Minbicî. Şer pir dijwar bû rastî wê çaxê jî pir şehadet dihat jiyandin. Cara yekem şerê bajar de me cihê xwe digirt wek arteşê vê gelê. Yani cara yekem tecrübeyekê me çêdibû ku em di bajaran de cihê xwe bigirin û di bajaran de şer bikin. Zehmetî wê hebûn lê moralek, coşek û çawa azweriyekê yani pir mezin jî hebû. Yani digot çi dibe bila bibe em pêwîst e yani serkeftinê bibînin. Ji ber ku me carekê şehîd da. Dema riyekî dozekê de me şehîd yani dema şehîd were dayîn ew çi dibe bila bibe yani encamê wî pêwîst e serkeftin be. Heta serkeftin nebe mirov nikare xwe re qebûl bike. Bi vê rengê her hevalekî de rihek, coşek hebû. Van çaxan de jî rastî min heval Dilovan nas kir. Heval Dilovan jî karê xebatê ya arşîv dida meşandin. Her carî meselan diçû hevalên ku şehîd diketin, wan hevala meselan sicilê wan digirt, malbat re radigihand yan jî wan hevalan ji bo merasimê wan mijûl dibû, bi hevalên saziyê malbatên şehîdan re mijûl dibû. Yani her çi kar be destek dibû, alîkarî dida. Ji ber ku Şehîd Dilovan nedigot yani ev kar aîdî min e yan jî ev tişt tenê ez dikarim bikim yan jî kes nikare karê min de hela bike. Ne wisa yani çi destê wî de hatiba çi bizanibaya gor vê jî meselen destekê xwe alîkariyê xwe heta dawî dida. Vê çaxê rastî bi xwe jî pir zehmetî kişand ji ber ne tiştekî rêzê bû. Her roje biçê hevalên şehîd bibînî. İnsan da îradeyekê dixwaze. Heta min şehîd Dilovan re jî digot min got heval Dilovan rast e em hemû şerker in yan jî em hemû şoreşger in. Me her tiştê re xwe amade kiriye lê mirov şehadetin ser hevdu dîtin yanî ne hêsan e. Tiştekî hêsan nîne. Rastî te xwe de dilekî qawîm ava kiriye ku tu dikarî meselen vê tiştê rakê yan jî bi vê re hêz bînî. Digot yani çi min ser piya dihêle her şehadedek min de sondekê ava dike. Her sondekî dihêle ku ez gavê xwe hîn bêhtir xurttir bavêjim ez nekevim. Ji bo jî yani min re hêzek cudatir ava dike. Ger mirov vê alî bigire dest şehadet wateyê şehadetê wisa tijî bike dikare meselen xwe bihêz jî bike. Wekî din jî Şehîd Dilovan 2018 derbasî karê xebatê ya ragihandina YPJ bû. 2017 navberî 2018 bû. Dema vir de jî rastî çawa Şehîd Dilovan çawa xebatê ragihandinê dît, giringiyê xebata ragihandin çi ye, taybet wek beşê eskerî de, ew berxwedaniyekî di çeperan de tên jiyankirin, ew ruhekî di çeperan de xuya dibe, dixwaz di giştî cîhanê de ragihîne, taybet meselen pêşengtiya jin di mewziyê herê pêş de. Çawa ye, bi çi rengî ye, zehmetîn heyî bi çi rengî ye, ruxmê wî jî bi çi rengî berxwedan tê meşandin. Bi giştî raya giştî re bide ragihandin meselen xwe de her roj meselen tişt ava dikir. Her tişte xwe fêr dikir, perwerde dikir, hîn bêhtir çawa dikarim baştir bikim, hîn bêhtir çawa dikarim rengê va hevala derxînim. Xwe re wekî erkekî mezin digirt dest. Bi vî ava jî hemlê Dîrezûr de beşdar bû heta dawî jî nav da ma. Belkî niha di arşîvê me de jî piranî dîmenên ku Şehîd Dilovan kişandiye destî me de heye heta niha em kar tînin. Ked û kedekî ya Şehîd Dilovan meşandiye heta niha jî em berhemê wî dibînin. Yanî heval Dilovan wisa bû yanî digot çi dibe bila bibe însan yanî rastiyekî me heye şehadet e. Însan ji bo şehadeta xwe pîroz bike yanî hîn birtir watedar bike pêwîst e pay xwe de berhemek bihêle. Û vê tiştê ragihandin de dît. Got ez çiya rêya heqîqetê ewqas bişopînim ez dikarim meselen pay xwe de tiştên bimirîn yanî bêdawî bihêlim. Bi vê avayî jî meselen kar û xebata xwe kir û bi vê avayî jî heta dawî meşiya heta ku çû kelî herî dawî jî Girê Spî. Di wir de jî di dîmenê wî de jî ez warim her kes dît şahîd jî bû. Yanî ji bo rastî wê derê bide ragihandin bi coşekê bi hirsekê mezin hovîtiya dewlet Tirk dida meşandin bide xuyakirin çûbû çeperê herî pêşî ruxmê hemû teknîk û şer ruxmê çat yanî êrîş pir dijwar bû. Lê min got ya Dilovan tu carê şehadetê ne mesela netirsiya. Zaten tirsiya be tevlî nedibû. Ev rastiyek ye. Dilekî pir qawîm, jinekî pir bi hêz bû. Her derî de hebûna xwe wisa dida nîşandan û bi vî rengî jiyan dikir heta ku şehîd jî ket. Bi bîranîna xwe jî Li dilê me de, di rihê me de hiştî. Dema ew heval Dilovan tê bîra me, hêzekî ne normal ji wî digirim. Ji ber ku van bîranînan min re hişt. Ji bo wî jî şehadetê Dilovan çiqas me re giran hatibe jî ewqas bi hêz jî yanî me bi hêz kir. Hêzek ava kir. Şehîd Dilovan her tim min re digot Nûpel li pêwîst e tu jî verê ragihandin de cihê xwe bigirî em bi hevdu re kar bidin meşandin. Yani xwastekî wî her tim wisa bû xwastek min de jî ava kiribû. Min jî dixwast. Li belê derfet çênebû ku em bi hevdu re kar bidin meşandin. Piştî şehadetê vî yanî ez hatim karê ragihandinê. Niha wek ser milê me bar e yanî çawa mirov dikare bêje xwastekî Şehîd Dilovan yê ji min xwastî ez wekî deyîndarê wî me. Ji bo wî jî heta ez di nav vî karî de bim karê xwe yên baştir bidim meşandin. Ji ber xwastekî ya Şehîd Dilovan yek jî ew bû ji min. Ez xwastekî wî nivê rê de nahêlim. Di rastî di rêxistinê me de heyî her şehadedek, her bedelek pay xwe de tişt ava dike, hebûnek ava dike, hêzek ava dike ku bi hezaran me bedel da em hatin roja îro. Ger me bedel nedaba me nedizanî nirxa azadî çi ye. Ger me bedel nedaba me nedizanî em ça werin roja îro. Ji bo wê jî şehadet ji ber vê awayî ji bo me pîroz e. Û her şehadetek hîn bêtir me bihêz bike, hîn bêtir me mezin bike. Ji ber vê jî em wisa digirin dest û wisa jî em dimeşin, wisa jî em mezin dibin. Çi dibe bila bibe em deyîndarê vî gelê ne, em deyîndarê hevalên xwe yê şehîd in. Taybet ev xeyalên ku dikirin Kurdistan azad bibînin, mirovahî azad bibînin, yani rojên edalet bila were. Hemberî vî dagirkerî serê hildan û taybet azadî rêberti bibînin ewqas tekoşîn dan, canê xwe feda kirin. Van tişta, van xeyala tu carî nivê rê de namîne. Heta ku em jî jiyan dikin, em pay şopa wan de bimeşin ta ku xeyala wan bi cih bînin ji ber Ger em xeyalê wan bi cih neynin wek nav xiyanetê de bin. Ew ji bo me wek xiyanet e. Ji bo jî em xiyanet tu carê xwe re qabûl nakin, her dem pay şopa hevalê xwe de bimeşin. Dawî de jî ez dikarim wana bêjim û di şexsê Şehîd Dilovan de hemû şehîdên şoreşê ez disa bi bîr tînim. Bi wan saya van şehîdan rastiyê em me xwe nas kir, em hatin roja îro. Ji bo wê jî yani em deyndarê wan in û heta dawî em tekoşîn bikin. Sêzdehê Cotmehê saet 12:22 derbas dibe. Em niha li bajarê Girê Spî de ne. Çeteyên Tirk dibêjin ku em di niha vê kêliyê de ketine bajarokê Girê Spî lê belê tişteke wisa ne rast e. Şervan di Girê Spî de ne wekî ku hûn dibînin şer û pevçûn di hûn li diqewimin pir giran in. Şervan berxwe didin û dibêne vê bajarê ji ber nagin. Daxuyaniyeke hatî dayîn ne rast e wekî ku hûn dibînin dişiyan jî bomba dikin. Bi teyaran, bi obîsa êrişeke giran li wir dikin dixwazin bajar bixin çemberê de lê belê Beramberî vê berxwedaneke pir mezin li vir tê meşandin, bajar nakeve çemberê de, şervan li wir berxwe didin. Em dikarin bêjin ku di wan saeta de şer pevçûn berdewam dike û şervan bi giştî eniya dane û şerê xwe berdewam kirin û dewleta Tirk.